Komeka diya proja li hemî qezayê diyet parêzgeha Duhokê yê tatiye îhale kirin û înşallah êdî ez bawer dikem evê dîmahiya zivistanê û serê biharê hemiyê em dê pindê ve bîn berê binyatî bo proja û danîn û ev projê dîtir jî xoşbextane pitiriya projê me evê di va 4 salê derbasbûyî de berê binyatî bo hatiye danan li dîv planê yê temam bûy pitiriya wa yanî ez dişêm bêjim sedê pitir ji 95ê projê me wextê xwe de yê hatiye cêbecêkirin. Daxwaza serketinê bo vî projeyê dikin înşallah. Wekî muanat di xelkê tenahiyê û mantiqa hewşkê û Newroz City muanat bi xwedê gelek in. İnşallah inşallah vedê pêngavekî hovîtin bo serkeftina deverê xirekê inşallah. Wek hindek têbînî me hebûn bi rastî me hez kir me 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 gihandibane cihê berpirsyar. Sit xwedê ev rêteka li vêrê hey bêjniya sîhî li hewşkê derkevîtin turabî heke vêka vê seredaneka wêrê bikin îhtîmale dê bêjin ev ne rêke ev rêka rêka çûlbirekê çiyayê. Wellahî panê dixwaze dixwaze xelkekî xelkekî belengaz ev cewekî dî inşallah pa inşallah ke cihê peywendar jî hez dikin. Bes inşallah parîkariya wan û parîkariya xelkê me inşallah bizna Xwedê dê berek vehd inşallah. Xwedê Afrîka gelek o giring e û rêkê giringtir jî te ki bû me çêken û em dê memnûn bîn. Dê bigerin gelek erda rêkê ew ê digê teyn û tu nav kûça doyê teyn û mehela doyê teyn û îhtîmala yê ew ê dijî rêkê xweş nînin û eku çêken em dê memnûnî hikûmeta xwe.